Merhaba, şev alno çavanı başın işev em başanektim hevranın. İro yeki cotme heye 2023 divan saata da dibeku dema ulvan ve başanı temaşa dikin dibeku ev İroş qadiye beşi le em başanek zindi de hevranın bere me gotu bu serve malpare serve kanalı hafte her roj nebejî çend roja careki em hewil bidin ku weşanê zindî çêkin û divan weşana de mijarê di rojevê de binirxînin her wiha eger ku hûn binivîsin eger hûn bipirsin pirs hebin em dikarin derbarê pirsê we de jî biaxivin bersiv bidin pirsên we. Niha bêguman ev malpera me hê biçûk e hêdiyê mezin bibe zêvîdarim bi alîkariya we bi desteka we ji ber ku li Kurdistanê bûyerên gelek girîng diqewmin ne tenê li Kurdistanê li rojhilatên navîn jî bûyerên gelek girîng diqewmin û heta ku ji destê me jî tê ji bêguman gelek saziyê me henin malperê me henin hevalê me cuda henin weşanan dikin li ser gelek platforma em henin kesek bê jî 5 kes 50,000 kes bê jî divê em her tim hewil bidin ku dengê xwe fireh bikin, dengê xwe bilind bikin, dengê xwe bigîjînin her kesî bi her zarabeyê bi her zimanî kî çi zimanî dizanê çi qasî dikare weşan bike rastiya ji gel rabêje em hemû rastiya bi hevra parve bikin, bi hevra nîqaş bikin, bi hevra şîrove bikin ji bo ku em pêşiya xwe baş bivînin ji ber vê yekê em van weşana dikin. Ne ji bo ku em ji we re tişkî bêjin, her wiha ji bo ku em ji we jî hin tişta fêr bibin em van weşana dikin û em hêvîdarin ku weşanên me her ku biçe mezin jî bibin. Malperek min din heye, kanalek din heye ez li bir jî bi Tirkî car cara diaxivim. Ewana ew jî cuda li ev kanala tenê bi Kurdî ye, tenê tiştên ku rojeva ku Kurd û Kurdistanê alaqedar dike em dixwazin li ser van mijara rawestin. Îro jî îro yekê cotme heye mijarek jî ew çalakiyek li Anqerê pêk hatiye hûn dizanin ku navenda parastina gel fermandariya biryargeha navenda parastina gel derbarê vê çalakiyê de daxuyaniyek da û got ev çalakî ji aliyê digerîlayan ve digerîlayên endamê tabûran nemiran ve pêk hatiye û di derbarê armanc û mesajên vê çalakiyê de jî di daxuyaniyê de agahî hin ez ê wê daxuyanî were parve bikim. Yek ev a didiye li Wanê îro bûyerek pir balkêş çêbû. Balkêş yani rastî ji divê bûyer wisa bê ji ber ku li Kurdistanê van salê dawî taybet jî ev kesên ku divên bi sporên taybet uzman çawiş yani çi qozulxurtin êdî endamên artêşa Tirkin ewana li hemberî jina jinên ciwan bi taybet tacîz dikin, tecawûz pêş dikin û dewlet jî wan parêze. Îro li Wanê jî tişkî wisa çêkirin xelxê çû nerazîbûn nîşan da başên polîsên Tirk hatin ew parastin em ê van dîmena jî were parve bikin ew dîmen ji xwe li ser Twitterê jî gelek kesa parve kiribû. Niha pêşiyan berê xwe bidin daxuyaniya navenda biryargeha navenda parastina gel ya derbarê çalakiya li Anqerê de. Îro saet neh û nîvê şevaxê li Anqerê li paytexta Tirkiyê li ber Wezareta Karê Hundur nêzîkî meclîsê nêzîkî fermandariya artêşa Tirk li dilê dewleta Tirk yani ciyê ku dewleta Tirk lê tê rêvebirin çalakiyek pêk hat û ev çalakî paşê derket ku ji aliyê di gerîlayan pêk hatiye navenda parastina gel vê yekê piştras kir. Daxuyanî li ser malpera hepekî jî heye li ser malpera Anefê jî heye. Ev daxuyanî pêşî ji xwe pêşî kes nizanbû çi ye lê di vir de tê gotin ku îro saet neh û nîvê şevaxê de tîmek girêdayî tabûra nemiran li dijî avahiya Wezareta Karê Hundur a Tirkiye çalakiyek fedayî pêk aniye. Ev çalakî bi taybet di roja vekirina meclîsê de îro meclîsa Tirk vebû li cihekî nêzî meclîsê li dijî navendeke ku bûye navenda qetliaman û îşkenceyan hat kirin. Weke ku dihat plankirin bê astengî ev çalakî pêk hatiye. Ev çalakiya fedayî gihîştiye armanca xwe ku hevreyên me yên çalakger bi tasfiyekirina nîzamiyeyê ketine hundir û serkeftî çalakî pêk anîne.
لێوەکە هەر جار ڕژیمە فاشیستە AKP و MHP بێ حرمەتیەک مەزن ji gel û raya giştî re hejmara bindahiyên xwe vedişêre. Daxuyanî wiha ye lê tê di daxuyanî de agahiyên balkêş û gotinên balkêş hene dibe ku divê herkes bizane ku eger ez bînim ser ekranê eger hûn jî dixwazin dikarin bixwînin divê herkes bizane ku eger endamên tabûra nemira bixwesta dikaribû di saeta çalakiyê de guhertinek biçûk bikire û rê li ber encamên cuda vekiriba. Lê bi zanebûn terciheke wiha nehat kirin girêdayê armanca bêngehîn man ku gihandina peyamên pêwîst ji bo cihên pêwendîdar û hişyarkirina wan bû. Yani dibêjin ev çalakî ji bo hişyarkirinekê ji bo peyamê hatiye dayîn û ew peyam gihîştiye ciyê xwe armanc vir de ne zêdetir kuştina kesan, polîsan ya jî endamên dewletê de armanc vir de çalakî pêk anîne û naverokek wî peyamek wî siyasî heye. Di dewama daxuyaniya navenda parastina gel de tê gotin ku çalakiyek ku heta pêkanîn bi armanca hişyarkirina komkujî û zextên faşîst ên bi paşguhkirina qanûnên navnetewî û netewî binpêkirina mafê mirovan pêk hatiye. Niha di vir de divê ku mirov bizanbê dewleta Tirk bi salaye bi taybet piştî 2015 li dijî tekuşîna azadiya Kurdistanê êrişên bêhempa pêtîne. Îro li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê her cûre êriş pêktin. Her roj daxuyanî tên dayîn, her roj çekên kîmyevî tê bikaranên, tecrîtek giran heye, kes nikare derkeve kolana, çalakiyek demokratîk qanûnî pêk bîne. Yani dixwazin ku her kes bikeve bin kontrola wan îradeya gelê Kurd bişkênin û ew xwe bawerin dibin me tekoşîna Kurda qedan, me PKK qedan, me rê li ber wan girt êdî nikarin tu tişkî bikin, nikarin tu çalakiyê bikin. Li gorî ku di daxuyaniya navenda parastina gel de tê gotin ev daxuyanî li ser navê fermandariya biryargeha navenda parastina gel hatiye dayîn tê gotin ku gerîlayên Azadiya Kurdistanê kengê bixwazin dikarin li her derê çalakiyên wiha pêk bînin. Ankara ciyekî pir girîng e ji ber ku paytexta Tirkiyeyê û li Ankarayê jî ciyek û çalakî pêk hatî pir girîng e ji ber ku navenda dewletê ye, dilê dewletê ye. Yani du gerîla diçin navend paytexta dewleta Tirkiyê li navenda dewletê, li dilê dewletê, li ciyek û dewlet tê rêve birin li wê derê çalakiyekê bi çekê giran pêk tînin hetanî niha jî hê ji aliyê dewletê ve nasnameya van gerîlayan nehatiye eşkere kirin. Lê navenda parastina gel nasnameya gerîlayan eşkere kir. Nasnameya wan her du gerîlaya de jî tê gotin ku navê wanê nav tevger hatiye gotin di vir de ez niha wara parve bikim deqeyekî navê wanê hê ji aliyê dewletê ve tin nav nehatiye gotin Rojhat Zilan û Erdal Şahîn. Navenda parastina gel dibêje ev çalakî ji aliyê Rojhat Zilan û Erdal Şahîn ve pêk hatiye. Navê wan her du gerîlayan wisa ye. Yani du gerîla êdî ji kedere diçin em nizanin bêguman çawa diçin em nizanin. Yani ji aliyê dewletê ve spekülasyon têne kirin. Biryar dane ku tu nûçe derbarê vê çalakiyê de neyên dayîn. Biryara qedexekirinê danîne. Walhasıl du gerîla êdî ji ku çawa diçe em vîya nizanin rojê pêş de belkî mirov bizanve diçin ber derê dewletê û li wê derê çalakiyê pêk tînin. Ev jî mesajeke ku tegoşîna Azadiya Kurdistanê ji dewleta Tirk re dibêje em neqediyane em hêzin em kîngê bixwazin dikarin li we bidin. Tê vê maneyê li aliyê din îro ji ber ku meclîs vedibû û din vê daxuyanî de ji behsê kirin meclîsê de Tayyip Erdogan axivî. Tayyip Erdogan işaret pê kir ku ew ê di rojê pêş de li hemberî Rojava û Başûrê Kurdistanê de êrişên nû bidin dest pê kirin. û yani ew ê şerê li hemberî Kurda berfirehtir bikin. Ev çalakî jî ji bersiv bû Tayyip Erdogan re eger ku tu şerê li dijî Kurda berfirehtir bikî wê demê encamên wiha derkevin.
Hakan Fidan her roj digere Irakê, Avrupayê, Amerîkayê, Rûsyayê ji bo ku şerê li dijî Kurda berfirehtir bike ji bo ku her kesî qada navnetewî, dewletên navnetewî, hêzên herêmî û navdewletî bixe şirîkê vê vî şerî. Lê belê werxuye ye ku dewlet ji bilî çareseriyê hemû rê û rêbazên şer û înkar û îmhayê têkbirinê berdewam dike ji ber ku berdewam jî dike encamên wiha derdikevin. Eger dewlet siyaseta şer bide segrandin, siyaseta aştiyê bide pêş, siyaseta çareseriyê bide pêş ku zehmete zihniyeta wan, mejiyê wan ne li gorî vê tiştî ye, wê demê bûyerên wiha çalakiyê wiha jî pêk nayên. Lê eger ku li Kurdistanê her roj êrîş, komkujî, zext, zordestî, zilim, dagirkerî pêk werê berdewam kirin, çalakiyên wiha jî ew ê hin kes jî derkevin bi çalakiyên wiha bersiv bidin dewleta Tirk. û vîya bixwazin ji Wîsayê, nexwazin ji Wîsayê, çil sala jî ev tişt aynî û vî awayî berdewam dike. Derbarê vê çalakî de dikarin vana bêjin heva li nêje. Niha îro li vê derê ev dîmen ji wanê ne, ji wanê li vir çi bûyî şeş kes uzman çawiş vana dibêjin pisporên çawişên pispor yani çawişên artêşa Tirk li warê diçin derekî û li wê derê du jina tacîz dikin. Ji ber ku li du jina tacîz dikin wê derê esnaf nerazîbûnê xwe nîşan didin û piştre qelebalix çêdibe xelk li wê derê kom dibe wek hûn dîme de jî dibînin û li wan uzman çawîşa dixin piştre mesele mezin dibe polîs tê ji ber ku polîs tê polîs dixwaze wan biparêze eger ku wan neparêzine wê xelk li wê derê wana perîşan bikine hinekî li wan dixin lê çi qas li wan dixin nizanim û li wê derê ji ber ku xelkê dî yani polîs dibîne van çawîşa xin wana dibêjin em ê wana bigirin bin çav û bivin wan diparêzin dikin erebê û dibin. Niha li Kurdistanê van salê dawî pisporên taybet, polîsên taybet, çawiş, mawîş hemûn endamên îstixbarat û artêşa Tirk ji bo jina tacîz bikin, ji bo jinê ciwan taybet bixapînin, ji bo xorta jî bixapînin bu yani narkotik, esrar, eroîn, tacîz, tecavüz, fuhuş her tiştê din pêşxistin. Tecavüz dikin, tacîz dikin û dewlet jî vana teşvîk dike. Çima ji ber ku dewlet dibêje bira jinên ciwan, hortên ciwan, ê Kurd nekevin nav siyasetê, ti tiştekî siyasî, çandî nekin, çi dikin bira bikin, bira birizin. Bira bi saxî bimirin. Dewlet vî tiştî dixwaze û ji bo vê yekê vê siyasetê taybet din pêşxistin û tam vanê ku girtine jî niha wan berdane niha li vê derê aynî weke wanê ciwan lazim e ku tavîz nedin tiştê wiha. Yani li kê derê polîs dibe, çawiş dibin, nizam çi dibin ku li vê derê tacîzê jîna bikin û kesek dengê xwe neke temaşe bikin û lê binêrin li benda mahkemê, li benda edaletê, li benda polîsa bibînin li wê derê ew jî dibin şirîkî wî tiştî. Yani bi rastî jî ev kesek îro li wanê li vê kolana Maraşê ya wanê kom bûne ew ciwanek li wê derê kom bûne û dixwazin li wan çawîşa xin dixwazin nerazîbûna xwe nîşan bidin divê mirov wana yekû pîroz bike helwestek bi rûmet û bi şeref nîşandine ez wan pîroz dikim dîmenên ku derketin jî heva temaşekirin ha heval nîşa ez hev qasî dibêjim ji ber ku temaşevenê me kêm in ê ku dixwazin piştre temaşe dikin Emrah El Koca nivîsandiye Spas Emrah dibêje ji bo vê çalakiya nêrîna te çawa ye çi ye ji xwe daxuyanî hebû min nêrîna xwe got yani hetanî ku siyaseta şer dewam bike tiştên wiha jî ew ê dewam bikin yani eger îro li paytexta Tirkiye bomba diteqin û tiştê wa çêdibin dewleta Tirk berpirsiyarê vî karî ye yani dewlet her zordestiyê her zilmê li gelê Kurd dike hinek jî dertên dibêjin em vî qebûl nakin ew jî xwe wisa îfade dikin yani mesele ez û te çi difikirin nîne Emrah mesele herkes weke min û te nafikire ne mecbûr e weke min û te bifikire herkes bi awayekî nerazîbûna xwe nîşan dide mesela ez dertêm li vê derê daxivim bi çarriya çapemeniye nerazîbûna xwe nîşan didim ama hinek kes jî hene ji van tişta bawer nakin bi çekê bersîva xwe didin yani herkes li gorî xwe bi qasî zanebûna xwe li hemberî van tişta nerazîbûna xwe nîşan dide ji bo vê yekê ya mihîm
يعني فكرة من مهمة فكرة محامية بهبرة مهمة يعني الفردا بفي شلكية الآن قليل مديد كو بحضر جوان كرد سري خوش دولة تركنا ناتوين بتاعي ناتوينن و برسردن دولة ترك يعني تشتاك مروجي فهم بك eve رونيتشيا سركفتن سباس و هفولا جي نوی هکه بک هکه تیوی tam نزانم نفچیه ببوره والحاصل هفال روجهات deniz rojat barikat spas rojat iştiraci edi bazı da kaçı bu bese ده kesme tamaşat kin piştiraci hem hividarın ki zedetir bir nemihim etçen kesme tamaşat kin hem vidare işte fikrin de bejin و هم هیدارن که اونجی ببین علیکار ام و مالپراقیا کردیجی مازن بکن و دم پیشتا زیادتر تماشاوان هبن جبرگو ترکیش هفدور اوسط کن جبر دبن علیکار جبر فرد کن قناله خو د علیکاری دن هفدو دستک دن هفدو و دجی کردال دجی به پروپاگاندا کن لازمه که امجی دوی وارده جبر ببین علیکار گلک سپاست کم جبو پشتاریا و یک پشت راحتنه جی دکارن ویدیو بینن سری و لی تماشا بکن شب باش